Di çarçoveya hevdîtin û civînên şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel nûner û aliyên navdewletî de îro şandeke enekesê ku ji her yek ji serokê wê Brahîm Biro berpirsê Ofîsa Peywendiyên Derve Kamîra Nehaco pêk dihat. Li gel Komîteya Peywendiyên Derve di Berlamantoya Ferensî de bi serokatiya Elizabeth Çîço amedebûna nûnerên Komîteya Bergiriyê û 23 berlamantoyên Ferensî civiyan. Duê civînê de şanda enekesê behsa rewşa Sûrî bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û pêşhatên herî dawî û danûstandinên cinêfê kirin û tekezî li ser rewşa jiyanî û ewlehî li deverên Kurdî kirin ku roj bi roj xirabtir dibe. Her duê civînê de şanda enekesê ji Komîteya Peywendiyên Derve di Berlamantoya Ferensî de pêwîstiya vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê danxuya kirin. Serokê wê civînê yê ku endamê di Berlamantoya Ferensî de ji aliyê xwe de kêfxweşiya xwe ji amedebûna şanda enekesê û agahiyên ku pêşkêşî wan kirine daxuya kirin û tekez kir ku ew ê peywendiyê bi Wezareta Derve ya welatê xwe re bike ta got piştgirî û alîkariyê pêşkêşî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bikin. Ji ber ku ew hêzeke demokratîk nerme di hundirê opozîsyona Sûrî de li gorî ku serokê wê civînê pesend da. Her wiha navbûrî ji şanda enekesê re got ku giring û pêwîst e ku şanda enekesê di danûstandinên cinêfê de berdewam bike û mixabiniya xwe ji dabeşkirina Kurdan re daxuya kirin. Her duê civînê de nûnerê Komîteya Bergiriyê di Berlamantoya Ferensî de tekez kir ku ew ê giringiyê bidin pirsa vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê û wê li gel Wezareta Bergiriya Ferensayê re peywendiyê bikin ta got hevdîtinekê li gel wan encam bidin ji bo vê pirsê. Her di çarçoveya wan hevdîtinan de berpirsê Ofîsa Peywendiyên Derveyê enekesê got heman demê de serokê Partiya Şepêla Pêşa Roja Kurd e Birêz Siyamend Haco ji roja 19 ta 21 vê mehê zincîrek hevdîtin pêk anîn ku li gel endamên Komîteya Karûbarên Derve û serok û cîgirên serokê Komîteyên Mafê Mirovan û endamên Komîteya Ewlehî û Bergirî di Parlamentoya Ewropî de û çendê kesayatiyên din civiya ku di wan civînan de behsa binpêkirinên PYD û rewşa Sûriyê û deverên Kurdî û rol û karê enekesê kir. Nelîn Hesen, ARK